Rojnameya Kurdistan bi her du beşê xwe yê erebî hejmara 616 û kurdî hejmara 157an derket û gehişte ber destê xwêneran. Beşê erebî yê Rojnameya Kurdistan mijar û babetên cuda li xwe digire. Rûpela yekê ji rojnameyê nameya pîrozbahiya Serok Mesûd Barzanî bi bûneya salvegera 58an a Şoreşa Êlûnê û pîrozbahiya Polîtbîroya PDKSa bo Serok Barzanî bi bûneya salvegera Şoreşa Îlûnê li xwe digire. Her wiha gotara destpêkê di bin navnîşana çalakiyên siyasî û diplomasî yên Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyê hatiye belavkirin. Rûpela çaran a rojnameyê gotareke nivîskar Îsa Mîranî di bin serenavê Yekîtiya Rêza Kurdî rastiyeke berxwedaniya yan jî sloganên ragihandinîna li xwe digire. Her wiha babetên girêdayî bi rewşa Sûriyê ve cihê xwe di rûpela heftan de digirin. Di rûpela heştan de ku taybet bi ciwan û xwendevana ye, nameya pîrozbahiya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava bi bûneya salvegera şeşan a damezrandina Yekîtiyê serbarê çendîn çalakiyên wê hatine belavkirin. Her wiha çendîn nerîn û şîrove û babetên siyasî civakî û çandî cihê xwe di beşê erebî yê rojnameyê de digirin. Beşê kurdî ji rojnameyê bi hejmara xwe ya 157an di rûpela yekê de gotarek di bin serenavê zêdekirina nirxê mazotê bi plan ji aliyê PYD ve hatiye kirin, cihê xwe tê de digire. Serbarê gotareke bi navê Divê Netewên Yekgirtî bi cidî kar li ser Efrînê bikin di rûpela duwan de hatiye. Rûpela sêyan jî gotarek bi navê Destkeftiyên niha ji encamê Şoreşa Îlûnê ne li xwe digire. Her wiha babetên girêdayî bi çand û hunerê ve cihê xwe di rojnameyê de digirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke nîvmehane ya bi her du zimanê erebî û kurdî ji aliyê ragihandina navendî a Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê weşandin.